شهيدا شورشة تايبت شهيدا برفضان سرقانية جرسكي بميرتين وبجنا خواه همبر وانا طويلا إيرو روش هم الهمبري يريشا كيبر دجوار سياسة قوانها الهمبر متى مشاندن حتى داوية قريجة حتى داوية دا أصل planeki navnetevî, komployekî navnetevî de li hember tepuşîna me û berxwedana me tê meşand. Çima vê nadibêjin? Ji ber ku waqeê di me bi xwe dît, me bi çavê xwe dît bi vî rengî. Lê ev komplo neçû serî. Bi ser neket. Lê nayê wê meعنî sekiniye, xelas bûye û wê berdewam neke. Divê em vê jî bizanîn. Ji bo wê çi pêwîst bû, çi hat xwestin me kir. û anha jî em jê re hazirê dê em bikin. Lê mijar çi ye? Mijar ew e ku tarefên dîtir bi taybet hêzên dijber yê ku dixwazin me tune bikin, me qir bikin, hebûna gelê Kurd ji bo xwe xeter dibînin. Nêzîkî çareseriyê nabin. Berê ji xwe gotin Kurd tune. Anha dibêjin heye, bes ev tiştê ku dixwazin nedicî debe, yan jî ewana narastin. Em lê em gelî qebûl bikin, lê em piştavî bikin. Gelê şerê Vêtnamê piştgiriyekî navnetiya ku her Kurdekî welat parêz wacib me ye û em li hemberî vêna berxwedana netewî tekuşînekî li ser esasê azadiyê yekîtiya xwe û gorê wêna çêkirine vê berxwedana netewî. Dervî wê yekîtî jî eger ne li ser esasê vî eqliyetekî di masîrê me di xeteriyê de ye, divê em masîrê xwe hebûna xwe em biparêzin. Eger îro jî em çênekin, wekî dîtin jî wê pirsekin. Wê pirsekin. Ji bo wê mere wilo bifikire ki ev mesele meselekî masîriyê, meselekî çarenûsê ye, hebûn û tunebûna me ye, em çawa hebûn û tunebûna xwe biparêzin, ser vî bingehê. Em yekîtiya xwe gerek çê bikin, ew ê çandin rastî wê pêş bike. Yani tiştê ku min fêm kirî, ev kesê ku hatine jinik hevalê xwe yeka xweşik dibînin hevalê xwe tune kuştin, ji bo xatirê ew qerbê wê ji xwe re. بجلس عجبا في فلان البلد في مدى شيء بسيط اشكال سيدة كرد بدون استثناء جميع فارقية كردها پیش بده. تا اصل آبادگی‌ها سازی و راستی آویده. جدی کشی امور فلان پارتی بکنیم، فلان کسی بکنیم، فلان کسی بکنیم، بری هیچی ما ارناس کرنا.